Xaniyê Cemîlî ye. Ew Xaniyê Cemîlî jî derûkê şikandiye eve jî. Eve jî cemaat. Eve yê Cembelî ye Cemîlî. Eve jî tiştê Cemîlî jî yê bo Cemîlî bi van dira werkirîn wala. Tiştê Cemîlî jî ew jî çekê bê ser û ber. Ji hindek şindeka ferq in bawer ke hema hindek xanîk carê dişkirîn bes eve jî yê tatîn divêrê jî ve eve jî yê têk veday eve jî. Merhaban ev xan ev xaniye jî sehkê xwe dergehê ev bo fiya wan e. Tişta dergehê wê jî xire şikandîn bawer ke. Dergehê bo fiya wan jî yê şikandî. Ew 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 xurfe jî eve jî tiştê dwana hemiyet bê serûber kirîn vêrê jî. Ew xurfa hey piştê jî ev ca vê vêrê jî piştê jî camet camet xanî jî cam jî cam jî pîç kirîn dengê saroxê tayara saroxê tayara wesa yê li gundî dayîn û xanî hemiyê pîç bîn hemî yanî yê ji bilî tiştê wana xanî xwe jî metirsiyê de niyet pîç bîn xaniyet heriftîn xaniyet peqîn xaniyet bêserober bîn. Hacı Mehmet Barki eve jî hema eve hemî. Evet peqîn sehke ev xanî hemî dengê tayara gurm gurma saroxa ev xanî hemî wisa yê pîç bîn. O hêre jî. Ev hêre ya ya çi ye qeta ya motorê motorê avê. Ve cemaat eve bî rewşa halê gundî rewşa gundî ha vî rengî bî. Me bû hemî tas tasvîr kir. Ala sasa em hatîn me got em çi gundî sehkê gundî me me nizanî ya hol gundî kirî piştî pênc heyva qedexê em neşamên evrûke 18 sê em ê hatîn evrûke jî hema bi vî rengî dît yani borke ya wêran ya wêran kirî xwe yani gund nehêla gund gelekê bê serûber kirî gund gelek gelekê bê serûber kirî gelek. Yê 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 Selîmî yê xalê min Mela Emerî jî gelek gelekê tiştê gelekê pêç kirî. Hemî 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 yê tuwelekîn hemî. Xanî xanî nema min ez seh kir yê Seîdî ez li paş sehkim wî jî. Silav û rêz bû و hemiye cemaat. Çavra ma çîtkî me ve çend dîmenê gundî jî me girtin piştî wênekirina xaniya. Xwedê Teala vî vî wezî inşallah ser ser vî miletî vî wezî borîne rastî jî karesata bi serê gundî ne Xwedê. Vê hejî Mela Emer e. Careka dî silav û rêz bo we hîn berêzin bimînin bi xêr ser çava. Qerevan heta careke min wê hej tasîkî carê xatira we bêje.